بله چاقا و دما و خوش به سلام و ریز و حرمت و سرچاواناتنی عبارا و خوش و کندزانن برنامه می امکارن بیجن یا یک امین به زمان دایکه آنجی به زمان کردی کرمانجی و چاوپان بکن برنامه می یک امین که از وکای نوچه به زمان کردی پیشکش بکم آنجی بویرا تشتگت قوم جهان الولات مر کردستان ام به هور شیروه بکن به گمان بلکی که ماسیمه چهون بلکی جارا یکمین به از لهمبر و خوشک نکاربم به کار بینم گوتنا وقت زمان سرخشتو بندوی بجی بینم اما از باور دکم ده هر حالو کار ده از بسر کمیم چما از بسر کمیم حب که ام تجربه نه yani dibecin ya çi ki bir zamanı sakıştı beni art çi dibecin art ne böyle çi ya neyse antrenman diyeyim antrenman izberve ki az باور دکم از پرکه ماسیم چه نه از نکم شاید بینی اون همو بسر چاوراتنه باشن yani anat segez binin başın اون بسر چاوراتنه لی اگرم 10 کسی بین اموان 10 کسنا برا کاری و آنات ایرو شغله و گون پار بکن yani برا قب گوه والمبه لی پار جی بکن از خوازم به مورال کی خوش لسر بی قناه زانات بی دویمین برنامه بمشینم و هر وها بکم برنامه چاندی کلتری و هر وها چلبی هم خیراتن زهال چلبی زهال چلبی گلک به قدر قیمت زود جمع هفدونه دی بس باور دکم سبرگم مپرسی گو در قبرس سوی قبرس وان دیت بسر چاوراتیه جبروه که جارا یکمین گل سر بی قنالی مست خوازم به کردی و هر وها دشش و نیوه اوروپا ده و ده هفت و نیوه آمده ده از لهمبر وبم تشتاق از بزانبم اون یکو سلام و ریز و حرمت بسر چاور هاتنه مالا و هزار جاری آواز نهاده از سپاس داردم بریا گز بیم اکرانه جمر ویدو کات ده ویدو ده پسنه درونه ترکات کن ده درونه نه چکن نظام چاوان نظام چلو فقط دخوازایا جیانا انسان جدوانیه اگر از بخوازم لسر هنکا حاکمیت پک بینم از بره به روتاوی بترسینم yani روتچنه yani به حالانا به شانتاج دماغوجی yani تشته وانی gerek de هم بره خو بترسینه her وها de بسر کم ترکجی قاشو لگورا عقلی خو دخوازم بفاتش مشتکی وانی کردا بترسینه بنر تیاره ما چکرنه بنر ملی نظام چل بنر نظام چل İşte aziz wan tirkard bêjim. Dema Kurda serî rakir bi 10 kesa devançak wan hebû. Devançe. Dema li Amedê xwestin belavo kene jêr dibêjin bildirî. Dema ki bixwastina belavoka derxin belav bikin perê wan tune bû. Diçûn av difrotin li Amedê av. Av difrotin نظام زبزه دفروتن پره درد خستر قزج دکرن او پرانازی دادان مطبعه شخور بلاوک درد خستن به 4 کسا 5 کسا پاکت جغارت کرین کردا وانی دست به شور شکر ای برانه می آنقرای ای برانه می ترک هون ده سالون شاشه فیلم شاشه و وانه گد فیلم جده رولا مزن سرک دریزن او جی رولا وانجی شاشه جبروه که به تشتکه وانی به نظام به تیارا به تانکا به تفنگا به وان هنکار لحف کنه بکن کردا بر ترسینن او انا براستی جی هون درنگ ما او یک که امرن سرروک مجلس یا ترکا
me Tirkî jî got dixwazim bi Kurdî jî bêjim. Çûye Amedê. Hûn dizanin. Lê gelê Amedê dema ew dîtinê bah kirine. Filan kes hey. Heger hûn di vê pirsgirêka çareseriya vê pirsgirêka Kurdî de ciddî û samîmî ne, wê çaxê divê hûn birê Selahattin Demirtaş azad bikin. Hûn ji zindanê wî berdin. Heger bi rastî hûn dixwazin aşitîk pê were, mesela Kurd û Türk û nizam çi çareser bibe, berêberê cara yek emî gerek hûn ew kesê di zindanê dewleta Romê de wan kesa azad bikin berdin. Yanina em wek gel wek netewa Kurd em ji we bawer nakin. Ji serokê meclisa Tirkan re gotine kê gelê me Amedê. Li bir bêbersiv maye. Kurtulmuş bersiv nedaye. Dîsa Kurtulmuş çîkî xistine destê wî gotiye bi Kurdî. Bi Kurdî serxist û bi nevî pey ve xwe nekirdim me Tirkî me bernama Tirkî de anî ser ziman. Lê rojnamevanekî jê pirsiye. Gotiye wê şandik ji komisyona we damezerandiye. Wê şandik herin îmraliyê an jî na. Hûn çi dibêjin? Kurtulmuş gotiye ez bi serê xwe nikarim biryarê bidim. Komisyon wê here nere ez weya nizanim. Qaşodberiya ez serokê meclisê me, ez serokê komisyonê me. Heger tu serok bi tu çawa nizane? Yani lê dibêje Kurtulmuş dîsa wanî tê tînî ziman komisyon bi serê xwe komisyoneke heger tiştkî wanî bixwazin wê rûnîn û li hev bicivin û biryarkê bidin ka herin îmraliyê nerin îmraliyê. Lê dîsa îro daxuyanîk Pervîn Buldan hebû got em li benda 5 kesanê ji 5 kesa ji komisyonê şandik ji 5 kesa herin îmraliyê bi serok Öcalan re hevdîtinê pêk bînin. Yani hêviya Partiya Demê ku komisyonek şandike amade bike û bişînin îmraliyê. Evana jî hêviya wan ew e. Dîsa Kurtulmuş gotiye ez bi serê xwe nikarim biryarê bidim. Heger biryarek bê dan jî wê komisyon bicive û komisyon wê biryarê bide. Ka herin îmraliyê an jî nerin. û komisyon karin hevdû bicivin li ser vê mijarê jî gotûbêj bikin. An erê an jî na. Ji ber wê yekê merem namakare zivana jî tişkî bêje. Merem nikare ji wan jî fam bike. Yani bi rastî jî tişkî ecêb e. Yani heger hûn dixwazin aşitîkê pêk bînin, heger wê aşitîk pêk were, ew çaxa gerek hûn hawakî bikin. Wê çaxê gerek hûn li çareserîkê bigerin. Heta niha dewleta Tirk tu gav navetine. Bi tenê komisyonek. Her komisyon were komisyon, rabi komisyon, rûnê komisyon. Tişkî di nake. û ev salike ev pêvajoya dest pê kiriye. Pêvajo yani ne dopêr e. Ev pêvajoya salik çêbûye. Hala jî tiştekî li ber çav li holê tune ye. Ji ber wê yekê yek wek şahs wek qedî zana ez di wê baweriyê de me gi tiştek ji vê komisyonê û ji vê rojevê jî pêvajoyê jî dernekeve. Dîsa jî em jî wek hemû gelê Kurd wek netewa Kurd ew çawa dixwazin em jî mecbûrî wê tiştî bixwazin. Belê wekî de çi ecêb e bilêrin hevallo. Gerek em jî xwe nexapînin û gerek
رومی جمع نخابینن تشتک کردی گوتن گلک بالکش لحب کی نه گرام بهای یعنی حب کی گوتن کوا ارزانه دنابا گله کرده دبیجه بتر و فساد تنور گرم نابه چما هگر هون دوی مجارات چارەسەری جدی بن روز که بری روز که گوا بابنن او یک یاد امین هینا جی پیکولی چاپسوری ظلمی لسر نتوا گله کرد هینجی تیمشاندن چما بنره لاغره ده insan بنچاف کرنه دا پاشه سدم چیه سدم propaganda PKK کرنه ده کسا چقدر جزا دادگاه بدوان باشه 177 سال 177 سال و 7 ماه دوباره بیشم جبونا ده کسا 177 سال و 10 ماه جزا دانه وان کسا چیه سوچه وان؟ سوچه وان propaganda PKK کرنه کنگی دوی دمید نه هون çözüm که چه دکن نه هون آشتی که هون ابکار بینن نه هون دخوازن به کردار لحبرونین یا از جا تشکیدی چی بیشن یا اف کردنا پر اوانا کردا پر نزان دبینن اف دولت یا جی وقت پسیکو مشک به کردا دریزن هگر به کردا نالیزن چما راستیه ناویزن هگر پیواجو که هبه هگر چارەسەری کوێ پێک وەرە هەگەر hûn dixwazin çareserî çêbe wê çaxê ji dêvla hûnê wan Kurdê di heps û zîndana de azad bikin ji dêvla hûnê wan berdin hûn hînê Kurda binçav dikin hûn hînê Kurda dixin heps û zîndana ev çawa piratiye ev çawa aştiye ev Kurda çawa deng hîn Kurd li benda çi ne ez wê jî nizanim ez wê jî nizanim hîn ew Kurda çawa o formasyona dibin İmraliye ez dîsê wê jî nizanim ew kesekî bi Serok Öcalan rûdinî derri û tê agahiya didi Serok qey tişmiştikê wanî nabîne ya jî ew jî wek hinek Tirka ji gezegenek de hatine ji ber wê yekê gerek ez rica ji we dikim gerek hekî em bizanibin û bi zanestî rabin û rûnîn ev zulüm e heger hûn ê çareserî bikin tamam babim heger hûn çareserî jî nakin ama hemû çiqwa Kurd hene li Bakur bi rastî cez dibêjim gişa têxin heps û zîndana û em jî rihet bibin hûn jî rihet bin yani em çima hûn van Kurda dixapînin em hevdû hûn me dixapînin an jî ev lîstok e û partî û sazî û berpiçerê Kurda jî qey wê wanî bimînin ew jî wanî namînin bêdeng wê nemînin ne Kurd wê bêdeng bimînin ne sazî û partiyê Kurda wê bêdeng bimînin hûn îdin nemakarin Kurda bitirsînin hûn îdin nemakarin Kurda bi rewta bitirsînin em ji wan nema ditirsin Kurd nema ji we ditirsin heger tirsik hebe gerek îdin hûn ji Kurda bitirsin ne Kurd ji we bitirsin bes yaw ev siyaseta wê bi qirêj demagojiyê we dere Osman lîstokê Osmanliya bana îdin nema qebûl dibe û em qebûl jî nakin deh kes girtine ji bona hemiya 177 sal ya ji bona Xwedê û pêxember ya aqilê me re bisekine lê heladin Serok Wezîrê Sûrî kalkû wez bawer dikim li van dirav nizanim neyse Serok Wezîrê Sûrî Şabanî Şeybanî û Fidan li hevdû civiyan e seddema civandina wan çi ye ku
beriya her tiştî Kurda çavê Kurda bitirsînin. Ew yek. Ez cidî dibêjim. Ez cidî dibêjim. Ji xwe pevçûn û şerê di nava geladê berêberê bi lîstoka dest pê dike. Bi forta, bi şantaja, bi demagojiya. Paşê li seha şer Xwedê didike. Ew tişkî dine. Ama beriya têkevin seha şer û meydanê wê çaxê bi delevêra, bi derewa, bi wêna yanî şikil, wêne, vîdoya, demeça, televizyona vana hevdû wek nepoxa. Wêne jî kişandine her du seroka Fîdan û Şeybanî û daxuyanî dane. Lê ew daxuyanî berê dabûn feqet vê neqlê nehatine cem hem telefon kiriye. û Fîdan jî ji medya xwe gotiye ez telefon dikim hûn jî heya hûn karibin vî îşî mezin bikin. Îja medya wan. Serok wezîrê ji derve, karê ji derve Fîdan û serokê karê derveyê Sûrî hev ji vî em telefon hevdû kirinin gotinin ji îro pêvê em ê bi hev re bi dûr bîstirin ji xwe me tezkere jî derxist ji bo em karibin di her deqê de di her zamanî de müdaxeleyê bên Sûrî û müdaxeleyê îşîtê û terorîstan çi bikin. Bir carekê ji bîr nekin. Dewleta Tirk û ew terör örgüta HTŞ ew terorîst colanî hemû dünya ji mir bêjî ez bawer nakim li hember Daişê şer bikin. Daîş ew bi xwe ne bavê min. Îro min vîdeo temaşe kir û min par jî vekir ew vîdeoya li ser Facebookê. Facebooka min tune bi navkî de hevalo ji vekî Facebookê min girtine hemû. Qedrî zana girtine. Dema îşî têk çû bi hezara hêsîr ketin destê YPG û YPJ. Di Wordê xortikê Elewî ji Dêrsimê ew jî ketibû destê şoreşa Xweser. Ew Kurdê Elewî diaxife. Dibe ez Elewî mi malbata min jî Elewî ye. Ez ji Awstrya yanî Avustralya na Awstrya nabera Alman û Macaristan Awstrya hûn dizanin. Got ez wir beşdar bûme. Pekî got hûn çawa hatin Sûriye a pirsker jê pirsî got em hatin Tirkî got dema em hatin Tirkî di nava Sûriye û Tirkî de grûbê Daişa hebûn têl mêl di navbera me tune bûn em teslîmî Daişê kirin. û got înşallah YPG YPJ bi mir xweşik bidû bistîne yanî minek û ji tişkî minekê got ez ê vîdarim jî wê li min mixateyiyê bikin ez poşmanim nizam çi tişt miştê wanî got bifikirin. Yekî Elewî wanî ketî wî halî. Werê ew xapandibûn. Mêrî dû ez hatim xapandin. Heta digot banga min ji bona Kurda û nizam kê bira tên lîstoka vana. û got niha jî got piştî ketin tengasiyê got ji me gotin herkes çala serê xwe binerin. Heger hûn çala serê xwe nenerin jî em ê gulê ber serê we din. Çima ez vê bêjim? Îja îro dewleta Romî derdikeve dibe ez ê li hember Daişê şer bikim. De îja heger dîn ji vî tiştekî ew dibêjin bawer nakin. Ê dîn êgil Elazığê di nexweşxana dîna de ye. Li Baqûrkê êgil nexweşa ji wan bawer nakin. Ya du emîn HTŞ ji xwe bi serê xwe Daişê. Dewleta Tirkî êgil alîkar ma ne dewleta Tirkî bû digot Kobanî diştî dişecek. Ma hûn çîroka zarokê dayîka mir dibêjin. Kuro ma hûn Kurda çi hûn Kurda çawa dizanin? Kurd lema tê lîstokê xapanê we. Hûn derewa dikin. Hûn bi xwe Daişin. û demeç dane. Fîdan û Şeybanî bi hev re axivîne Xwedê giravî tezkere jî daxistîk çi demagê dewleta Tirk bixwaze wê têke bi xaka Sûrî. Îja xeberek minî nexweş ne bi xêrê heye
jibo devleta Türkiye sib du sib sib du sib heger xweseri tamamî Sûri orduya artêşa Sûrî dibin destê xwe jî xê qet şaş nebin. Ji ber wê yekê heta hûn bixwazin derew û virê xwe derxin pêş heta hûn bixwazin li ser televîzyon û medya xwe bêjin Kurd siyaseta we jî baş dizane û we jî baş dinase îro jî îro pêve Kurd nemate lîstoka we. Min Tirkî jî got Kurd ji we jî nemat dizin hesabê we û bi qandî misqalî zerre li ba Kurdan nemaye. Ji ber çi? Ji ber Kurd bi qewetin xwedî siyasetin xwedî serok û rêber û sazî û partî û artêşin xwedî aborînê perê wan hene lobiyê wan hene li gelek dewleta konsolosê wan hene konsolosê ku nefermîne çima nefermîne ji bo dewleta wan tuneye ji ber wê yekê heta sibê peyama bidin heta sibê derkevin ser qenala heta sibê hûn çawa dixwazin wer bikarbînin nema ji îro pêve Kurd nema hesabê we û diqûşa dike. Ew yek. Wek min Tirkî jî got nûnerê Amerîkî ki li Tirkiye elçiyî jî Thomas Barak daxuyanî da televîzyona Tirka min Tirkî got ez dixwazim Kurdî jî bêjim belkî ev Kurdî nizanibin ev Kurdî godarî nekiribin hebin got çi qas Daeş û ev devlet û ev örgüt û nizam çi got biqandî Qesedê YPG YPJ ne hakîmin li ser de derheqê şer û cengê de. Got pir bî îrade ne û bi bawerin baweriya wan pir qewet e. Kesekî bixwaze bi zorê tiştekî bi YPJ bike biran neke wê taswasê ji ber gê nikare serkeve. Ev Thomas Barak got. Min Tirkî jî bi wer par vekir. Wekî de çi heye? Ez war bêjim çima ev êş û elem li ser Kurda pêk tê. Ji ber ku bifikirin wek feodalkî bifikirin wek axakî Mêrdînê bifikirin wek axakî Wanê Serhedê Botanê bifikirin he axa rokê dibêjin ya ew araba hespa an jî at arabası dibêjin ya araba axê hebû ew araba hespa ji ê arebecî re ji ê yani bên şifêrê wî lo dibêje heyde merim filan gundî tamam derin bi rê de ez bawer dikim hesp rêx dik axa ji arebecî dibêje heger tu bêje min gû xwar ez karim gû bixwim bir arabeşter Erebê jî taze o gulamê wî yanî karkerê wî ye li ber mala wî dixebite dibê min gû xwar ez gû dixwim ez ê gû bixwim falan dibê arabeşter arebe maş emeler e pekî axa poşman bû ya ez sekinîm çima me areba xwe wanî kir ser bela haq û bela sebe radibêje arebecî dibêje arebecî dinêrê axa poşman bûye dibê axayê min ez bawer dikim ez di simat te di wehcê te dibînim tu poşman bû ku te erebe dayê me dibê erê wallah ez poşman bûm pê dibê çinav axayê min bê min gû xwar ez erebeya te bitedim axa dola xwe nerkez jî tuneyî dibê ez û emelê xwe ne
Dibe la o mugu araba. Dibe işte dise arabat ata babı min. Fakat mifam nekir. Heger de araba testen miçma paşe dizdatte. Anji ta araba damın çima tu dise poşma mutat xwazı. Evana çebun tamam. Ev gu xwartina minut evi guyek minut ta xwar çibu. Heger heku hele hela ve hune fort u zırtar li ser rojava bikin. Heger armancı daxwaziya ve guhun ve netawa Kürt tek beybinin. Tek binin, bikujin, qatl bikin. Ki web salak kirji ve tiştik cejî fam nekir. Em mesela hek hoka ve bakur u gundbejin em ve mesela Kürt çareser bikin nizam birati u nizam çi ev ji bo çiye. Mecvê tiştî min fam nekir. Heger te êrişî ser rojava bikin. Heger tu naxwazî rojava bive xweser otonomi özel ki hûn çi navî lêkin ev qîrqîr û hawswas û tasawusatek ji bona bakurê çi ye? Di serê xwe tu dibêje Kurda bixapînim. Bi şeref tu nikar bixapîne. Bi namus tu nikar bixapîne. Xapandina Kurda ji bîra bikin. Xapandina Kurda ji bîra bikin. Fakat tişkî de dixwazim bala we bikişînim. Îro çend royê li ser sosyal medya dîsê Kurda berber hev didin. İja hepkî paparazî jî biaxifim bira hepkî moralê we jî wekayem heneka em cemaya de bi hev sohbet bikin. Dibe Xwedê giravî Meraşlî nizanim ji Meraşê ne Meraşê ez nizanim wer dibêjin dibe ê Meraş hevalê xwe dît. Nerîk hevalî pir zayîf bûyî mala wî hevalî zayîf bûyî ketiyê dev û diranê wî diran dide di nemanê perîşan e. Kura alo dibe xêr e tu wanî bûyî la mal neketo. Ev çi mesela tê tu nexweş e? Na. Tu tî biçî na. Kura ev çi derdê te la o? Dibe erê bira erê. Bira eyşik jinka tema minê halê te jî bidî. Yani bira hevalê me dostê me Meraş bibexşînin wer çîrok ku wanî heye îja birayê min bira ev dewleta Tirkî barbarî ketxwarî nizam çi dijminê we ba wallahîn billahîn kîja netewk diba niha nesernika ba niha mehiya ba ka Ermenî ne dibe heftê û du millet di Tirkî dijîn ka heftê û du millet hûn kê dibînin kes tu neyî milletê gezmeye ma Kurdin di zîndana di Kurd li kuça Kurd protestoyek dikin Kurd meşk Kurd êk dimirin Kurd hema Kurdin ne Lazê ne Gurciyê ne Çerkezê ne Bosnakê ne Erebê kes tu neyî û devê xwe jî vekin dibe heftê û du 72 millet ne rast ji ber wê yekê îja em ketine tora milletekî wanî bi rastî ne baş in ne ez ji wan hez nakim ez dibêjim ne baş in bawer bikin ne baş in bawer bikin bê axlaqin derdê wan ev Kurd dayîka xwe nebînin fakat nema îdî hûn serî bigirin hûn nema karin asteng bikin Kurd hişyar bûn ya Kurd bûne xwedî dewlet ya ew PKK niha ne PKK ne partî PKK ne örgütü ez wê örgüt qebûl nakim PKK wek însanekî Kurd ez PKK örgüt partî martî qebûl nakim PKK milleteke netewk e bi serê xwe ye tu örgüt tu nene ku 30 milyon çend milyon sempatizanê wê hebe ew ne örgütü wê çaxê ne partî jî vêya me re baş bizanibe rêbertîkê bifikirin tu derin Rusya herkes bijî ser o qap ez çûm Çînê
Li Çin'e ya az çum o büroya karsaza bıkkandi vere mi got bıkkandi o logoya zanat bi ki zanat bi logoya ve 4 metre çar ne var mezine. Vene seroken. Çok Kazakistan evçi ya. Türkmenistan aynı. Kırgızistan yani Rojlat parti ke bir fikrin güvani be. Ne işe örgütleyiyor partiyi. Şimdi böyle ki eğer brastici düşmanın hemberme hadi em ben brayeme em var bezin. Eğer hagi sere bir şuglinin biraz devcin neyarti ve berbertiya netava Kürt berdin. Çareseri ke gitgerin Kürt amedene em çareseriye bikin. Em amedene. Ev tişteki ve pevozoya na pek binin roz ke beri roz pek binin binere hücumi kurda dikin sib düsib bi kaza ki tişteki yek bek kuştun yek anjiyan bi yek nizam çeve avaz kharabu her ro dert kevin dibe az tehdit hatim tehdit kirin deravat ki ev çi ev berdevke iyi parti deravat ki tişmiş levani tüneye zıkhar zemine çedikin hem tebezi alçak hem ne seroke kurdarı bir hakaret yapın bir resiye bikin hem ne beniza ev gotinek verem nikarı bin ser zaman van gotinek bona serok özalandı bezi ya dise Kürt bir sabrin dise Kürt datı kurtinin dise Kürt vakayege nabizin denge khanakin normal kesik tahammülla ki gerek kabul şinekin normal naya kabul kirinci. Zberve ki biyamın roz ki beri roz ki. Hatta gerek Kürt idil benda tıştana sekin. Gerek Kürt idil bitiştike birçok şey razı nebe. Efsal ki komisyon bu. İşe komisyon. Ki o komisyon azı hükme vecutuna bu. Artışına ne? İrada var ya, hüküm dikin. Ama artışına bu. Nizam çıma çebu cezbeci nizamım. Dedi beri akil insanlar bu çibu av çebu. Hünermend bun, Ravşenbir bun, Ezberbezim, derhaner bun, sinemaşkeş bun, vana bun. Ne vana gis milletvekili avcı. AKP'niz açar abi. MHP'niz açar. Yani tık kavat tüt çıka Dem Partisi çar haber Dem Parti'nin. CHP kesine. Yani muhalefet. Yani o komisyona sibe teşkil ki beze zeba var nakin. Çünkü giş avun. Penci dukesin. Penci kes keniz anın. Çar habacı derken çelu haft Lediji Kürdistan'ı. Na komisyon çiğ. Şu kadar gerek Kürt veya roza bizanı var. Gerek o komisyon zile vani ne var? Gerek komisyon serbuha, kese zanya, Ravşenbir, hukuk zan. Gerek o komisyon zuan çeba. Komisyon terya şahide revi terya reviye. Hun bavar dikin tişe vani. Seri de komisyon kuani şaşı. Az kabul nakim, akadizan az kabul nakim. Komisyon iro beze, vallahi billah. Vit istivani bikin diseci necdile koy necdiye. Çünkü komisyon tişevat çenab ya. Nizam ne tavakkül civak kabul kirin. Ya beçareman ne çarman kabul kirin. Normal tişevat çenab. Bazı biz kesba bırak kese serbuha ba. Çarda haberiz açı AKP'yi. Ne ya bu? Nagit ambejin Dem Partisi komisyonu tişki beji ve çel dest lehember rağmen. Yani bevateyi anlamsız le mala khode ne avabe. Mala khode ne avabe ki embuaril ay de aynı coğrafyada de aynı velat kide lisar ahkek em nefes edin distinin. Hazar cari malawi ne avabe. Em bun cirani hebdu. Anji hazar cari malawi ne avabe ji Moğolistan'ı da peşave hun anin kirin bela sereme. Hun bela sereme ne?
ها ازواني تبيجي ما هاني تبيجي قد زنا تشد خوازيا خواسته كامل ابي كيكو اذا زلمير بس يا انا ما خوازم كردي بمره انا ما خوازم كردي زينان يا گناه يا نا جبونا خدي او پیغمبر نا لسر زمانه ما برویایی نا سلاطین دمرتا چه گناهی یا چند رو هفتاد که 10 رویه به اخلاقی پیش ریا خو وکیلیه چیه؟ دبیجن کی نراسته تشته وا چه نابه و چه نبویجی و سلاطین دمرتاش tahliye بکنه بردانه öcalan aslan kiriye hon ew kesek dibêjin ew kesek van gotna dibêjin Kurd, Arab, Alman, Rus, Türk kîjan milletî dibêje bira bive ew kesek vê derewa mezin dike bê axlaq e weladil zirayê heramzadeyê pîçê kes nizane bavê dayîka wî ew ji ku aniye ez war net bêjim şerme ayb fediye Azza ve Celle di Kur'ana pîroz gotiye ez kujera afû dikim diza afû dikim wî afû dikim bêvan afû dikim ew kesek îftira bavêne însana ez wî afû nakim hûn îftirata bêne ek Selahattin Demirtaş da nasandî dîse hareketa Serok Öcalan e partiya Serok Öcalan e di xortaniya xwe de Selahattin Demirtaş di nava civaka genca de xorta de cî girt ciwana de cî girt îro hûn îro dibêjin Selahattin Demirtaş wanî wanî ye ew yek ew kesê bûne wek gayê pîr ku şêz ketine wan şêz miza hûn zanin şêz çi ne şêz hevalino şêz kene gene em dibêjin gene bi Tirkî dibe kene ne li Ewropa dijîn binêrin hûn bê axlaqin heta hûn bêşerefin hûn ne Kurd in tu Kurd ba tu nedireviya layê min ji nava şoreşê tu nedireviya tu Kurd ba görev û wezîfak xebatek dabû te te berneda tu nedireviya nedat Ewropa tu Kurd ba tê li çê xwe rûmişta û derdikevin ser van dijîtaliya televizyona êk we derdixise wan dijîtala jî bi qanda we alçakin û hinî kenê jî qenalê wan bi xwe hene êk li we temaşe jî dikin bi qanda we alçakin ez nabêjim gerek hûn propaganda PKK bikin propaganda Öcalan bikin propaganda Selahattin Demirtaş ez nabêjim na na hûn azadin fakat Yunan filozof ki Yunan gotinê ku heye dibêje gölge etme başka ihsan istemem an jî destek olamıyorsan köstek de olma eger tu nabe destek ne be asteng jî bê axlaqiya nekin bê rêstiya nekin besiş derdê we îxaneta ev rast û rast jî îxanet e niha însanekî 27 sala 26 sala di zindanê derbas kiriye kî heger hûn li dewsa wî însanî bûna wê hebs bavê xwe bifrota heger hûn li dewsa wî însanî bûna wê şeref û namusa Kurda hemû bifrota neyara ama baş nas dikin û tu ne mesela bêjî bijî Serok bijî PKK bijî gerîla bijî Rojava na ez mesela ez nabêjim qet min tu care jî negotiya nabêjim jî lê ez gotinê pîs jî xerab jî derewa jî wan nakim eger rexna ku hebe û ew rexna rast be ez jî were lê hûn derewa dikin hûn rê xwe reş dikin we pişta xwe dayî mît û îte Almanya Fransa İtalya nizam ku û Tirkar dixebitin û gotina jî partiyê dikin gotina tabênin partiya şoreşê ew însan ew Serok
26 saat zindane de oda ki de iş Xwedê bitirsin ya. Ji ber wê yekê ew mesela Selahattin Demirtaş'ı dixwazim tişkî bêjim. Ew kesek ji Îropê ve. Bira welatperwer jî be ha, bira Kurdistanî jî be. Bira welathez jî be. Ji Îropê ve qal bike bavên li ser sosyal medya, li ser TikTok'a, li ser wê de bînin ziman ez wek qedrî zana di niyeta wî de wî xerab dibînim û ew niyeta baş nîşan nade. Provokatör ez bêjim cê xwe de ye. Hatta îxanetê dikir di cê xwe de ye. Tiştê wa çima, tişkî wa tune ye. Hatta Taliyê Demirtaş rêzar ji bo Serokê Öcalan. Hatta Taliyê Öcalan bi dilkî germ Selahattin Demirtaş diparêze û dinase. Bedê bes îdî bira dijmin bi we bilîze. Lê ne dijmin bi we dilîze. Hûn kumreştiya dikin, suxutiyê dikin. Bi gotinek de hesûdiyê dikin. Kumreştiyê dikin ji ber ku devê pisîkê nede goş, di goş xwe genîye. Hîkaya we ev e. Bi aqil bin û bi terbiye bin. A demîn ji min nivîsandine memoste senin TikTok'la Arap veremediğin ne var? Falan tişkîwanî dibêjin. Hevalno. Biskar mevtikî jî got. Ez nerdî jî platforma sosyal medya me. Asl oy ez bi xwe sosyal medya dikartînim. Facebook'ê me hene, Instagram'a me heye, WhatsApp'ta me nizam çi hene dikartînim. Her wiha TikTok'a Zana TV heye. Ez dikartînim. Ez li dijî ew tiştê bê axlaqim. Ya tiştim bi Kurdî tên gotin belkî webqanda min jî dîtiye. Heger ez bimrama û bihatma cîhanê dünyê ew tiştakî yekî gota filan keso vî tişta gotî min bawer neke. Deqa ki ez hevala Gülistan bikim niza çawa mijbîra jî kirî bişêre. Ez bawer dikim wanî ba hevala Gülistan wallahi ez gerek bi çî kêbnêrim minê te bikira moderatör mijbîra kirî ya kazarim e belê. Neyse. Vala Gülistan haya azel mircikî nivîsan de lê binêrim deste bikim moderatör dîsa. Ji ber wê yekê ez nerdî jî ew kanal menala min. Fakat tiştê bêrêstî tên gotin. Tiştê pîstî bêaxlaqî. Bi taybetî jî Kurdin ha ez werbêjim. Êgê herî zêde TikTokê û bêaxlaqtiyê bikartînî Kurdin. Bira kes qusura kesî ne. Bira kesek li qusurê cî nenêre. Kurdin. û ew tişta jî ne liyaqî me ye. Em di nava hebûn û tunebûnê kê de ne. Em di cîhanê ku wanî dijîn dijmin çi qua bêaxlaqtî hebe li ser me bikartîne. Bêçawa ew di cîhana tenduristiyê de yani dibêje ya sağlık kurumu ew çika gir li ser mişka ilaca diceribînin li ser mişka ilaca derman diceribînin dijmin jî li ser me tişmiştê wanî bêaxlaqî diceribînin. Ji mir ji bola ji Amedê vîdeo kişandin vîdeo. Ji xwe min tahammül nekir ez temaşe bikim û ez ew cesaretiya min tune ez bavênim ser ekranê wer temaşe bikim. Li ew kuça ew xort û keçê Kurda qîrixîra wan gi hemû madde ve xwarine eroînin esrarin şiranqanê ku wadê pê de nakin qîrixîra wan darin erşê Xwedê. Dijmin ew bi me wî tiştî dike. Hûn çima fehm nakin. Ev sosyal medya. Bêaxlaqtî bêrêzî wê we pêk tîne. We dike esîrê wan tiştê bêaxlaqî ye. Hinî xort mortê serhadê hene mere ji ber wan fedî dikin. Tiştê ku mere mahrem dibêjin ya mahrem ew zilamê heştê salî ji wê mahremê ya mere verîza çawa bînin. Di wê vîdeoya Amedê de
Ya bırak huşke mi bebakşinin mi bebakşinin. Av fuhuş. Ya Ahmet Vani bu. Dematet go Ahmet gerek merhab bugota Bismillahirrahmanirrahim. Merhab Ahmet Vani tani ser zaman. İro Ahmet bu iyice eroinu, esraru, u kakoinu fuhuşe. Ke ev pekaniye. Beguman düzmen bizanesti xıstu edri. Bira 24 saat serhoş be. Bira muhtacı mı be. Bira eroina yünemini beş mi bixwaze. O fahişeci. Naha وديت روكي لقرادنيس لترابزوني للريزة لسامسوني كتشكيك واندابو جهلا لشكر دي جهلا بوليسا و بيسي تشتوا ها اشوات برسم لواندرا تشمشتي واني تشي دبن تشي نابن چما ya aynı Hasan o aynı Berin. Yani böylece aynı demir, aynı kürek. Peki Kürdistan ne cevap bekti? Kürdistan düşmanı. Kıza düşmanı. Harabiye düşmanı ki haşa huzura ve memme bakşinin. Belki argoya ama bizini Kürt re derken jibawan zafer, jibawan serketiye. Jina Kürt bıxapinin bevin İstanbul'a Ankara bifroşun juan serketiye. O dikinci. İro çan royi dise ev keşka wanli ez bavut kim juane rojin. He? Ka ev keşik. Ev keşik. Hat kuştun. Go khoda gravi intihar et dare rapor derxistin denaya du şahsa ser derketiye. Ev şahsa kine? Çima nayen girtin? Ya askeri ya polisi. Her vaha Gülistan he bu. Her vaha dahab hazara menefkar beji. Hinek avetin Golavane, hinek avetin Şate Munzure, hinek avetin Çiyaye Kürdistan'e avani. Çima li Karadeniz'e, İzmir'e, nizam li kuvani pek nayin. Eğer pek teji, ne bona siyasi miyasi, bona keyfiye. İn Kürt vana nabini ve derken servan TikTok'a hoca rezil dikin, o gredaya netava hoca rezil dikin. El dizi vana mı? El ne dizi TikTok'a tav, Facebook'a tav, Instagram'a tav, çizmir ya. Zimirin ne bal keşici. Ne ez bejim dayı kamın, hoş kamın. Ez dakhli namusavamı. Hum bikar jibinin tişki hoşik bikar binin. Zikurda pevzi kes bikar binin. Ya avt mahrama insan çiye. Biz tu 4 saate kalamandıkın. Yani insan jiser fikru ramanevi derdikin cikide. İnsan jiser doz kuya ne dava kuya dava Kürdistan'ı ne? Devam platforma de jüve doze dur dıkın. Armanji evi. Çava hazaru nesedu hafte ne haşte hatta haşte tüştü ki beçava av furya zaro kadar kıstı bu. Av vane strambeş sanatçı gotu ya memrah ceyla meylan. Beçava keçi khorte Kürdan tıkapandın av veçağı moda bu. İroji işte TikTok modeli. TikTok ji bolamın tu xoşik bu karbini platformu başı. Eğer tu rezil tip karbini ev kanala jik zanat bina am rezil tip karbini ev jo TikTok'e. Platform ne suje platformu? Ahlak teye. Henik mellane, henik şeyhin, henik velat perveren ne psikoloji vene velat perver ne suje vanji. Suje ki luan tamaşa dikin u gulu jetona taberin juar. Banga min babu brevan jinar hayır. Bırak kesna beş kaç zana kani mafez jini. Bir doza şehida. Gellik cara vade azwana lser TikTok'at binim. Günde min, bave min, aşira min, sulala min, tebira min. Kengi az zahra yani beri 4 sali. Eğer keçik bir çakkaniye. Çubu nabera male ukaniye 10 dakika bu. Eğer keçik niv saatte derek bağıta. Vay haline. Az gellik cara. Wan harekete bave bre ne baştı benim? Gellik cara cezbezim. Valla baştı kırık. Tırsa bu. Ne temana geldi jine mi? Ne temana gel mafez jine ben pek dikim. Na. Her tutacak hadi. Le İran dünlerin jina Kürt. Le servan TikTok'a. Ne tava xoji, bave xoji, braye xoji, rezil ulu. Soakin ayıp şermiş var.
şermiş var. Zaroke ve vedre degree او سر TikTok ران abi. Mere ve ders inşaat malavi karadı be. Evarite nantını haklat. Hatta merik ne veri beci çımak geçete şifçe nekili. Ma ev jinanti. Hevjinti malbati ev. Bangamış mere vereye. Heger jinik de vani heye. Tekmek elek sütte ve birabiş ke bir cahmi bikavrini. Bangamış babu brevan reye. Heger kizik ve خuşk ko vani hebe. Bivin sere çiya hatta gun çıbke. بس يا أبجد هون بتشاندو كرتران مدزن نتوا كرت نأوبو نتوا كرت نأوه خلقه أدب التربية چاندو كرتر شرف و ناموس كردا هين بون خلق عرب و عجم و رومي لوا إيرو كرت خسن درجة كي كرت نما ويرن بأخبن كرت نما كارن سري خوراكن بحال و حركته و جانا أزموان داد بينم يعني دعوت أزد بينم Govenda Kurdi dikşinin yani tişki berbat. Tişki ev ne moderni ev ne nave ve çilek ev ne insan rezilti ya. Halki varın serevdu. Halki aklı kapsar insan kudur. Eğer tu bindest bi u tudvi hali de bi ve çaki eze bejim tu müstahakı. Az rast nabinim. Ziber ve yeke havallo. مخص از وانا بینم زمان و جی ایرو پیوزی از باور دکم هر رو اگر هر رو چه نبیزی از امید سه روزا نشان بدن لسر اکران زانات ویدیو یمین از بنوچه و آگاهیا او بکردی لهمبر وبم حوالی کی تشتک نویسانده از خوازم بنرم به چیز حتی پره ها زکی گل گوتیه Mardin bravo Kadri. Abi kaç defa evet seyrediyorum burada hemen sonra lütfen eliniz dedi 42 dakika 7 na Zeki Gül. Licemte tu haft habad binin li vederi na penci çar kesin. Ez de binim yani. Penci çar kesin ser YouTube'ne haft kesir ser Facebook yani. Yani ve çağıtte şestu ya ketiş vani çedi bi. Licemte vani tekhuya ki na vani ve rob rot na binerim. Türk dibecin azar bilmem neyi. Damya gel. Az naldici çar habin jibonamın şeref jibonamın hizmet kuani hege em bikin gel jime razı bi ve ev kanal hediye edeceğim mezim bikin ne meseleyi باور بکه از نپوشمانم جی و لی امی روزا تایم بکن به کجان روزه ام کارن چکن درو هفته درو سه رو چهار رو کابه چی از بفکرم لی بکردی امی نوچه پیشکش بکن هون ازید جوورواده هون ازی پروپاگاندا ویجی بکن لینکا واده اوته کبن zanat video emin linka vejeyi karin nikej paro ekne ez karim juara bişinim ez karim parcı bekem ama serbest ekenizi ber çivi havalno zanat vi yek em spa pelisere yani ambargo amar bejin YouTube'da hel peşkevin katma hel bavar bike roje dükes sekes derin işte bla mezin bebe date او بزانستی جمر مکتوب شاندن جبر ویاوی فقط نه ابزاناتی بی آنها ام بگیرن از بینرم که د یوتیوب لپیشه یعنی جبر گه جانات شتاب پار بدکم از نرم لپیشه جبر ویا که امی مزن بکن آلیکاریا دوستا او ام ناوستنجی وستاندن تونه برخدان هر وقت کد بیجن برخدان جیانه که منی زکی پر جانوی تیشه جبرگه هندک دبیجی چما هندک تماشا دکن از وی باش فهم دکن مالاوی آوا جبر جبوی قنالی ایک هری دبر خود ده او کمال گلستان مصطفى قوین چند حبه بالی مهنه نه لجمته بلکی تو هفت کسات بینه
للجمن ناو داكت بينجي ونهكسي تماوي المركز تماوية بين أبدرا مركزية دبينم دي سجي تشنابه وروكي ورزي أمي سيسيز çarşıt besid insan لسر ببينن أما از ببديارم بكردي لسر بي قنالي ازي برنامج بوشينم شو از يكي والي مت كاركتري داوي تجاري اس بس ناكم تجارة او اخلاقي خو ازي حزدكم حتى في ساعات اول مقداري كير سلام الرزو حرمات نزكا ساعات كي عم تسي بهرانه بهرانه حفتو نيبا ششو نيبا المدرس بيكر با ساعات حفتو نيبا حفتو 25 دقيقة مالا و حزار جاري آبا بمين تخوشيه ده زي ايروبي بزي امي بياري بالكش و هر وها گرام بها امي پیشکشی بکن ایرو همه وانی چه بو جبروه که اگر شاشتی من نزانتی من د کردی آمده تشتکی نپاقجی چه بو هونه ما ببخشینن از رزدارم سلام و رز و حرمتی خواه پیشکشی بکن بمین خوشی براسی کفامی هات جبرگه بزبانی دایی که ایرو آخرین چخوش خوش بو مالا و حزار جاری آبا بمین خوشیه ده دوی نابرده بسکن دقیقه که متشتک جبیرا کرز باور دکم اگر جبرگ جمره که موینا آبیت بو ولا اما neyse وکن دزانن ده حشته قاسمه ده حشته مها پیش اما مشک جبونا سروکی نتویج بو سروک öcalan köne pekte banga vaziyamez bu gellemeyi به گرسک خورد به بشتار بونک خورد ام بشتاری وی مشه ببین و الهمبر برا دجمنه ما بتقن الهمبر وی مشه و برا دوستی مجی دلخوش و بختوار ببین gerek ام دشمر چلو ده ازهرم یتشنابه از نرم یتشنابلو ما بر هما بچونا من وی کردستان خلاص ببین گته ور گوت دشاش برایم قلت ور قوت ما وان ذاك البرايم ام ورنا بيزن دستكي بالتاني تشتكي ويتن her du dest خودي her tişte bitirkid bejin bir elin nesi var iki elin sesi var bi kurdicid bejin destek ne tişteki her du dest her tişte şiberwe ki azarım ve çübe ve azarım ve duve fikri diş hoş seri xobba beni emi herren و او دجمنو نياري خوشي بالتقينه وبرا دوستي ماجي كيف وان بي واي هزار ماشي على الكلنه gerek ام دوي psikolojik edebin az خوازم ل او بلاد جمر شاندو بون م تركي تدي من برنامج تركي شاني ودا ودبرد demek ki itune nani serbi bir stüdyoya bana cudanı şevdu her do cudanı İro denk çavabu, renk çavabu ve nivisa nizanım çavabu, nizanım icari. Daket na pencu çarkesa liver. Ab pencu çarkesna. Rica mini her imezin. Ve videoya pişti bername halas bu nokta belin ama nokta gibi belekini. Bağır ki ev videoya mezin bibi o her va ame hedi ve bername mezin bikin. Ricamız var. Ab pencu kes. Hadi biraz 10 kes fire bidi 40 kes. 40 kes hun bipejirinin yani bipejirin Kurdi bipejirinin bitirkid ve beyani bipejirinin av pejirandına ve vakt bir saatte hunle temaşa bikin te ve mani. Ben minin khayr hoş yedi. Evara ve hoş. Az evidarım hun Kurdiyamıcı neşket çivun. Yani ve şikayet nekir ve Kurdik zelal değil. İcavan kese git go memoster. Ya bu Kürtçe, bu Kurdi bezi memoster, Kurdi. Me ev real berwan girt. Bername ve bir Kurdi hey. Ev kese gibi ben Kürtçe anlamıyorum. Kadri memoster ya Türkçe. Bername ve bir Türkiye hey. Hatune mitıl Georgi dit, mitıl Georgi dit. بمين انت خير وخشيده سلام الرئيس وحرمات مالا 1000 جاي يابا